Hêzên Encûmena Demkî ya Başûrê Yemenê ku ji aliyê Îmaratên Yekbûyî yên Erebî ve tên piştgirîkirin û li Adenê ne, keştiyeke barhilgira leşkerî ya Îranê li Tengava Bab el-Mandeb rawestandin. Keştiya ku ji Bender Ebasê derketibû û 40 kelûpel ji bo Hûsiyan hildigirt, tevî heşt endamên ekîba vê jî hatiye girtin.